Helbestvan Qedrî Can, navê wî Ebdulqadir Ezîz Can e, li sala 1911 li Kurdistana Bakur li gundê Dêrik bi rex bajêrê Mardîn ve ji dayik bûye. Li heman gund dest bi xwendinê kiriye, heta gihiştiye qonaxa Dar el Muellimîn li bajêrê Ezmîrê bi dûmahî înaye û paşan bûye mamosta di navbera Eskenderûne û Entakyê de. Li sala 1931 ji ber rewşa siyasî çûye Cizîrê. Çendek ji jiyana xwe li wêrê biriye serî. Paşî çûye Dîmeşqê û Amûde û Qamişlo. Li Qamişlo bûye mamosta û paşî hatiye veguhastin bo Wezareta Perwerdê li Dîmeşqê wekû fermanber û li dûmahiyê bûye serperiştkar. Her di vê qonaxê de digel nivîser û rojnamenivîsên navdar wek Doktor Kamîran Bedirxan û Nûreddîn Zaza û Cigerxwîn û Osman Sebrî keftiye karî û dest bi belavkirina govara Hawar kiriye. Di sala 1936 de Hozanvan Qedrî Can yekemîn helbesta serbest nivîsiye û belav kiriye û bi vê çendê dibîte serkêşê karwanê helbesta hevçerxa Kurdî. Yek bûye ji wan hozanvanên herdem nîkirin di torê Kurdî de kirî. Li sala 1955 dest ji karê Wezareta Perwerdê berdaye. Jiyana wî pir nexweşî bûye û çendîn caran keftiye di zindanan de. Li sala 1957 zayînî digel şandê lawên Kurd ji Sûriyê çûye Moskû ji bo pişikdarîkirinê di festîvala şeşê ya lawên cîhanê de. Barzaniyê Nemir jî li wêrê dîtiye. Careka dî vegeriyaye ser karê mîrî û li sala 1971 zayînî hatiye xanenişînkirin. Li roja 9/8 li sala 1972 zayînî di jiyê 61 saliyê de çûye ber dilovaniya Xwedê û li goristana Xalid Neqşebendî li Dîmeşqê hatiye veşartin. Qedrî Canî du sirûd bi Barzaniyê Nemir gotîne li jêr navê Serdarê Kurdan Barzanî û Şêrê Welat Barzanî hat. Qedrî Canî di zor govar û rojnaman de helbest belav kirîne û pişikdarî kiriye di danana çendîn pirtûkên fêrgehan de û zor hozanên neçapkirî hene. Şarezayî di zimanê Tirkî û Erebî û Fransî de hebûye. Zêdebarî zimanê Kurdî bi her du zaravan ve. Berhemên Qedrî Canî Yek dastanek bi hozan. Du elfûbêya Kurdî. Sê dîwana helbestan 1957 zayînî. Çar romana Şivanê Kurd ya Erebê Şemû ji Fransî wergêraye ser zimanê Kurdî. Li sala 1947 zayînî bi tîpên Latînî li Beyrûtê çap kiriye.